Kesê mezê çarama Eredayê mala min xirabû mala min şewitî le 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 Ah aman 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 Ahır zaman mıhır nedir mıhır nedir خوشحال بووم بۆ ئامادەبوونەوە لە ستۆدیۆ دەنگۆڕەنگ ئەم بژین بە پارکاریە کاک عیمادی ئەم شیانە بروکە لەێ ستودیە کارێکی دی بکەن کارت خۆێت هۆنەری و پشتی ئەلبووما من یا تەنگەزارم لە ساڵە 2009 هەر پڕێکا هونەرمەند ئان ئارنجەر کاک عیماد عەلی ئەمە لە ستودیۆ دەنگۆڕەنگ و ژدە چی کرد بوو. پشتی وێ ئەvە بیتە یەکەم ستران یعنی بژم کو ئەس کار تێدا بکەم. لوکەم ستودیۆ دەنگۆڕەنگ مژێلین سەروێ سترانە. ئەگەرت سەڵاحی چ بوو ماوەیەکی درێژە کار نەکرد؟ بەێ وەڵا چ بێژم ئەکیت ظروف هاتنە پێش ئەو ژی چاوە بێژم هەندێک ظروفێت تایبەت بوون مەڤێ بوون و چ مشکلت وسانە بوون کە ئەس سترانە دیرکەوم یان کو حەزە ستران گوتنێ دەف منەوە ئەکیت ئەس هەر حەش سترانێت کەم و مدوێت ئەس هەر خزمەتت بکەم. و من ویاژی ئەس کارێکی بچێک باش بکەم بەروێژی ئەس بچێک گرەوم سەر شورت خۆیت تونەری. سەڵاحم بینە پەیڤ و ئاوازە پەیڤ و ئاوازت لێ سترانێت کێنە. بەێ ئەف سترانە ساڵە 2004 هەر کاک عیمادی مەشهور سەروی سترانە کرد بوو. شێوەیەکی ئەفسرانە هات بوو بەڵافکردن یعنی هێش باش کار تێدا نەکرد بوو. ji ber ku daxwazî gelek hebûn xelkekî ku ez vê stranê her bêjim ji bo yekê min dîsa ev strana şiklekê nî dirust kir. Ev strane ji teksta wê ya min e min nivîsa bû her jî gotinê berî gelek sala yani min nivîsa bû teqrîben 5 6 an bêje heta 8 sala jî ev teksta min nivîsa bû. Awaza wê ya kesekî Kurdê Bakurê Kurdistana Tirkiye em bijîn Tirkiye Bakurê navê Mustafa Beyaz Kuş û parîkariya hevalê min Zokuş TV Emad Elî me ev strana dirust kir nûke jî qonaxa meksê de ye em bêjin berev dimayekê. Berî nûke min sehbeta gulê bin rastiyek bi vê sehbetê ye digotin ev strana li Tirkiye hat bi tomarkirin wekû muzîk wekî biradera gotî Salahê digot ez li cihekî rojekê rûniştî bûm min dî tiştekî sidfe bû min hat ku ev strana bi dengê stranbêjekê dî hatiye gotin û ser muzîka me tomar kirî erê rast ev e? خو ev strane pêş vê gotinê jî dengê stranbêjekî Tirkiye hatiye gotin bes ku muzîka wê ya em bêjin awaza wê ya kesekî bû û ew kese min niyasî min viya ez vê stranê destûrî yani vê awazê bêjim. و پشتی کو من ئەو کەسە دیتی و me پێکڤەرنشتی me em گەشتن اتفاقێکی کو ez کوردی ئام بژم سەر هەندێک پەیبên کوردی vê awazê bêjim. Me rabû me tomar kir û grûpekî orkestra û hemî şiklekî ku ew pêdiviyet muzîkiyet vê stranê de me li stûdyoyê bi xwe çêkirin. Li mixabinê ve ez li Kurdistanê demekî min ev strana bi dengê Gultekin Gulê bû û ku tenê dengê xwe havêt bû ser muzîka min û ew muzîkê xericiyet wê muzîkê hemî me dabûn yani me gel stûdyo dengoreng meşhûr kiribû yani parê wê parê muzîkê hemî me me xerc kiribû. Li mixabinê ve tiştekî gelek sade yani kesek stranbêjek. Bê destûriya stranbêjekî dê çi dengê xwe bavête ser muzîkê dide. Helbet gelek cara project her studyekê dimîne li studyeka dî ev mixabinî ve vê bêne parastin ne her kesekî maf nîne yekser biçi dengê xwe bavête ser muzîka stranbêjekê dî ez Gultekînî rexne dikem ser vê çendê û ez min rêz jê hene bûyî bes giring e ewî pisyar kiriba rast e yanî kesê ku studya wî deng avêtiye ser awaziyê wî kesî bû bes projektiyê min bû yanî xerciyê projektî û hemî masarîfê studyê min kiribûn gel rêzê min bû her kesekî û ez bijim tiştekî can nîne bi rastî yanî ev hatiye kirin. Jiyan evîna te ey dilê min da dijî dilê min da dijî Dîrî û xerîbiya te ey min agrî da sujî min agrî da sujî Jiyan evîna te ey dilê min da dijî. Em bizivirîn dê kengî ev ê te klîp kirin. Ez nizanim niket qonaxê dimayekê de ev strane ez nizanim heger hat û dimayeke bît ez gel vîn production karekî bu dirustkirina vê klîpê bikin ew jî heta dimayek têdin. Salah dimayê te çi hebû cemawerê xwe bijê ve pişên bijî mawekê gelekê dirêj e tu şaşeyekê mî û tu ji cumhurê xwe yê dîrî tu çi dibêjî? Gelek Pisyar ji derve jî bo min tên kirin li ser vê babetê. Nebûna berhemê min bi xwe ez kesekî an bêjim kesekî kêm yanî zêde karê hunerî de bît ez 2098 heta nûke ez kar dikim min du CD du albûm tenê teyn û karê min kêm in yanî ji ber kêmiya karê min ihtimala feraq dimîn tê de yanî ez neşim gelek zî kar bikim. Mebesta min jî ez karekî baş bikim ji ber vê yekê jî gîrûbûna min bû çend sala li ser vê ser vê meseleyê ye û hinek zirûfên dîn e taybet min ve girêdayîne. Bes ez ji stranê dîr neketîme û ez hez dikim jî karekî baş bikim bo hindê ku ez dîsa peşîman nebim bo wî karî. Hêviya serkeftinê bû bi stafê bernameyê Fox dixwazim û ez Bijim ew ê xelkî çaverê bin ez ê berdewam im û înşallah bi karekî ciwan û klîpeka baş ez dê hême di gorepanê de û di xizmeta hunerê Kurd dikim. Gel rêzit min bû heweş. Eger diçî Dilbera min xem û jana hêlî bûme Heger diçî dilbera min xem û jana hêlî bûme Dilê min bide ber xencera Paşî her delala min.